Şev xweş aileyê Xwedê, Xwedê we pîroz bike. Ez dibêjim ez nimê dikim hûn bi xêr û xweşî ne. Şahî, selam û nimet ji Mesîh, ji Bavû, ji Ruhul Qudus. Ez nimê dikim hûn bi xêr û xweşî ne. Îro Ez dixwazim bi hev re em şûrê Xwedê bielmin. Em bielmin bavû kî ye û em kî ne. Amîn. Navê Xwedê Yahweh ye. Yanê ez im, ez im. Wextê ku em wî nas dikin em jî tên naskirin. Yanê zarokê Yaqûb, zarokê Îsraîl wextê ku di di çolê de dimeşîn, wextê ku navê Xwedê nas dikirin, îktîşaf dikirin, Xwedê nas dikirin û xwe jî nas dikirin. Mesela em bêjin navê xwe çi ye? Îbrahîm. Îbrahîm wextê ku Xwedê vê re got Îshaq bibe, kurê xwe bibe û here ji min re bike qurban li ser çi ye? Naye. Rabî Îbrahîm kurê xwe bir û çû çiyan got ez bikim qurban. Sibê zî rabî. Yanî dilê dilê Îbrahîm dilekî ji Xwedê dibîst paşê hema îtîat dikir, hema taat dikir, hema tenfîz dikir. Sibê zî rabî û kurê xwe bir. Wextê ku kurê xwe dîna taban bi xizmeciyê xwe re û mirovê ku însanê ku bi wî re dişoxilîn pê re got hûn ê xwe li vir bimînin em kê jî hilkişin ser çiyan û ser vî cebelî li ser vî çî got em kê hem Xwedê îbadet bikin pesnê Xwedê bidin û vegerin. Çûn ya Îshaq digot bavo kanî ma kanî ye qurban kanî ye te hêzing hanîne êzing hanîne te kumir hanî êzing haniye te kêr jî haniye lê kanî ye Qurban kaniye. Paşê Îbrahîm got çi? Got Xwedê ê debir bike. Xwedê ê saxlam bike. Yani Xwedê ê hûnê. Xwedê ê hûnê. Rabî hilkişîn Îshaq dîna ser mezbeh ser heykelê Xwedê. Rabî êkê jê re bikire qurban kêrê xwe jî rakir. Ji ber ku Îbrahîm îmanê xwe dikir. Heta ku Îshaq mir, Xwedê kanê wî nivahîne cîhanê. Rabî kêrê xwe, destê xwe rakir, êkî daxista. Paşê Îbrahîm vê re bang dengek hat ji ezman vê re got, Îbrahîm! Bisekin. Kurê xwe mekuj, meke qurban. Min dilê te dî. Way, Xwedê çawa dilê me dibîne? Xwedê dilê me bi îman dibîne. Kitaba Muqedes dibêje vê îman em nikênin Xwedê razî bikin. Dibêje îman vê emal yanê vê xebat miriye. Paşê Îbrahîm çavê xwe hana vegeran dî berxik heye. Çî wê berxa bir û kir qurban. Fe bi ibrî dibêjin yîre. Yîre yanê Xwedê dibînê û Xwedê didê. Fe wextê ku Xwedê didê em jî zarokê wî him bereketê wî li cem me heye û him jî em bereketê Xwedê didin însanê din. Xwedê bi Îbrahîm re got, Malê diyê xwe û bavê xwe bêle û here erdê ku ez kê li te mînim. Û. Û got ez kê te pîroz bikim, te bereket bikim û ez kê te serekê te alemê giya pîroz bikim. Taban çawa ba Xwedê bavû alem gî pîroz kir? Serekê Îsa, Yesû el Mesîh, Îsa Mesîh. Haleluya ji bizirê wî hat. Ewa Meryem ji bizirê wî bî. Taban Yesû ji Ruh el Qudus bî bî. Ve em bixa em dixwazin niha em herin Kolosî îshahê sisiyê Kolosî îshahê sisiyê û ayetê 12 em bi hev re bixwînin. Haleluya. Em te spas dikin bavo şûrê te rûnahiyeke ji lingê me re û îşiqeke sîraceke ji riyê me re. Em dibêjin were bavo ruhê xwe yê pîroz. Her dilekî, her guhekî bimeshîn bi zeytê xwe, bi hikmetê xwe. Em dibêjin ne yek ji me hîşev vegerê wek berê. Were me bixeyrîn, me bigewrin, me bielmîn, ji me re bibe rêber, ronahî û bibe hikmet. Em ji te hez dikin bavo, navê Mesîh. Amîn. Amîn. Niha dibêje çi? Dibêje niha xakin. Xakin yanê Çawa wextê tu cilê xwe xwe dikê ya kincê xwe tu xwe dikê ne weye. Win ji Xwedê hatine ixtiyarkirin. Xwedê we ixtiyar kirî. Yani Xwedê we xwastî. Win pîroz ne û win hatine hezkirin. Dibêje çi çi bibe yani çi çi xake? Dilin bi rehmet. Dilin bi rehmet. Yesû wextê ku dimeşî li ser erdê di erdê pîroz de ne weye. Paşê milet dî û dî hewna jî wek berxin lê vê şivan in. Û dilê wî bi rehmet bî, dilê wî bi rehmet, rehmetik pir mezin hat ser wî. Haleluya. Em jî wek şivanê xwe. Mezmûr 23 dibêje Xwedê şivanê min e tişt ji min kêm nabe. Haleluya. Giştik bêjin Xwedê şivanê min e. Haleluya. Haleluya. Şivanê me dilê wî bi rehmet e. Ji ber wila dilê me jî bi rehmet e. Dibê lutuf, lutuf dîne. Yani lutuf yani letîf be. Nazîk be. Nazikbînê têk xwe. Paşê dibêje çi? Dibêje dil nizmî. Yanê tewadu dil nizmî xak e. Dilekî bilizm, dilekî alçaq, dilekî ne ne mutekebir na dilnizmî. Haleluya. Paşê dibêje çi? Dibêje sebrê. Haleluya. Kitabê Muqeddes dibêje Xwedê sebrê wî mezin e. Û Kitabê Muqeddes dibêje çi? Dibêje başbînê Xwedê. Yanê nazikbînê Xwedê mirova ji mirova re dibê rêber ji ber ku tûbe bikin. Haleluya. Wada'atullah tequd ila tewbe. Haleluya. Haleluya. Niha bi hev re em kê vê vê îtîrafê bikin. Tamam? Xweş e. Bêjin. Bi min re dû min bêjin. Xwedê ez xwestim. Xwedê ban min kir. Ez qidîs im. Ez pîrozî me. Ez di Mesîh de hatime hezkirin. Dilê min bi rehmet e. Ez nazîkbînê û dilnizmî cem min heye. Û sebrik mezin cem min heye. Ez pir sebrê min pir e. Îro û sibeda û vê heftê ez kê sebrê Mesîh sebrê Mesîh li eylê xwe, li hevalê xwe, li cî şuxlê xwe, li her kesî mînim. Haleluya bi navê Mesîh amîn. Xelatî Xelatî 5 dibêje çi? Dibêje fakîhê Ruh el Qudus heye. Meywê Ruh el Qudus heye. Fakîhê Ruh el Qudus. Yani çû mesela hinek hene sêva hez dikin, hinek hene mûza hez dikin, hinek hene ez nizanim mesela burtuqala hez dikin, hinek hene dibêjin na ez hinnare hez dikim. Hinek hene dibêjin na na ez ji xiyara hez dikim, ji gêzera hez dikim, nizanim çi. Lê Ruh el Qudus fakîhê xwe heye, meywê xwe heye. Haleluya. Di Galatiya de Ishahê pêncê û ayetê 22 de dibêjî çi? Dibêjî fakîhê meywê rih çi ye? Evîn e, şahî ye, selam e, sebr e, nazikbîn e, başbîn e, emanete yani îxlas e. Gentleness, gentleness yani wextê tu gentle e, hani tu nerm e, nermbîn e û dabit nefis. Dibê dibê du dîvê tiştina şerîet ya qanûn tune ye. Haleluya. Haleluya. Niha dibêjin çi? Dibêjin mesele ne ku tu mesele ne ku tu yani cem te hezkirinê quwetê hebê. Na tiştî ku faal e çi ye? Quwetê hezkirinê. Quwetê hezkirin. Quwetê hezkirin Haleluya. Kitab Muqeddes dibêje çi? Neşîd el Enşad de dibêje sazê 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 Suleyman de dibêje çi? Dibêje evînê Xwedê vê evîna pir mezin e. Mirin pê nikanê. Dibêje many waters cannot quench his love. Yani pir av av heye ya. Av çixwe av hene vê agirê vê hezkirê nikanê vemrînê. Haleluya. Yani vê heva evînê Mesîh e. Evînê Mesîh avê yanê xebatê ciyanê em bêjin xemê ciyanê meşaklê ciyanê pê nikanê. Haleluya. Evînê wî Resul Polos got çi? Got mirin kaniye quwetê te. Haleluya Mesîh quwetê mirinê bi hezkirinê xwe şikand. Haleluya. Xwedê wergî alemê hez kir kurê xwe tenê da. Ji ber ku î baweriyê xwe pê bikê nemirê lê heyatê ebedî bibe. Xwedê kurê xwe neda alemê ji ber ku alemê deynûnê pêdê wan yanê ser wan hekim bike lê alem serrekî wî xilas bibe. Haleluya. Evînê Mesîh me xilas dike. Evînê Mesîh çi idman ser we heye dişkîne. Çi musîbet heye, çi lanet heye dişkîne. Quwetê mehebbetê Mesîh, hezkirinê Mesîh, evînê Xwedê ne mirin û ne lanet û ne sihir û ne tiştik pêkanê. Haleluya. Haleluya. Em bi nimet hatin xelaskirin ser rêkê îmanê ne bi emala ji ber ku kes xwe pîşê Xwedê nebîne tekebur neke. Haleluya. Haleluya. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ez elan dikim şahiyê Xwedê quwetê we ye vê heftê. Şahiyê Xwedê quwetê we ye vê mehê û vê vê di mehana berî ku vê sala xelas bibe. Win şahiyê Mesîh zanibin. Win şahiyê Mesîh de bimeşin. Roj bi roj. Şahî sîlahê me ye. Şahî sîlahê Xwedê ye. Şahî ne mu'temid e ser zurûfê me, lê ser mewqifê dilê me. Mesîh di min de dijî û ez jî di Mesîh de dijîm. Tu nikanî min bixeydînê, tu nikanî min biqehrînê, ez te af dikim. Yesû got çend cara ew hatin şagirtê Mesîh hatin ku got mamoste em çend cara hevalê xwe efû bikin? Got heftî carî heft cara. Wow! Dirokê de, di rojekê de di heftî carê heft cara yanê sê ji 300 car bîtir yani her deqakê dikê af bikê. Wow! Çima? Ji ber ku Kitaba Muqeddes dibêje di Emsal 4 û 23 dibêje çi? Dibê berî her tiştî dilê xwe biparize. Ji ber ku çemê ciyanê her tişt ji ciyanê ji dilê te tê. Hallelujah. Hallelujah. Destê xwe rakin û ji şahiyê û ji evînê Xwedê, ji hezkirinê Xwedê bibin hîro. Lora babara siyara şêra mama mamandarandiyandara bambarandi. Şoriye sakandara mandi. Hallelujah. Tesniye İshahê 30 û ayetê 10 û 9 dibêje çi? Dibêje îro min pîşê te. Ez erd û ezman tînim hember te. Dibêje çi? Min pîşê te mirin û heyat ciyan danî. Min bereket û lanet danî. Dibêje heyatê ciyanê ixtiyar bike. Tu û zarokê xwe, tu neslê xwe win bijîn, win biîşin. Ixtiyar ê me ye. Roj bi roj em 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 kê bêjin ez sîlahê Xwedê xwe dikim. Sîlahê Xwedê win zanin çi ye ne? Sîlahê Xwedê Efesos İshahê 6 tê bîrê we? Efesos İshahê 6 Hım? Wextê dibêjê sîlahê Xwedê xakin. Ji ber ku win kanibin didî planê, xitetê iblîs bisekinin. Dibêjê herbê me ne didî ruh û xwîn û can e. Lê didî çi ye? Didî hikûmdara ye, dibêje ehkama ye û quweta di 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 alemê zalam de, di zalam de, şevreşiyê de. Di quwetê zalamê de ê şirîr, ê pîs. Dibêjê çi? Dibê sîlehê Xwedê tev de xak e. Dikanibê di rojê pîs de bisekine. Piştî ku te gidiş kir dibêjê bisekine. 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 Dibêjê qawîşê heqê xwe ke. Qawîşê rastiyê. Niha wextê tu cilê xwe kincê xwe tu xwe dikê ne waya heger tu qawîşê xwe dî nenê bintronê te kê ji te bikeve ne waya. Zarok meselen zarokê xwe heger ew neke kê ji te bikeve. Rastî. Yesû got çi ez rastî me, ez ciyan im û ez rêk me. Kes vê min nikanê herê cem bavo. Hallelujah. Paşê dibêje dir'ê, dir'ê bir'ê, dir'ê elbir, başbînê Xwedê, dir'ê Yesû ji me re bî lanet ji ber ku em bibin başbînê Mesîh di Xwedê de. Hatî yazîkirin lanet bê ji mirov mirovê ku ser darê tê silibkirin. Hew guneh nizanî ji ber me bî guneh, ji ber me va bî guneh. Ji ber ku em bibin başbînê Xwedê. Haleluya. Dibêjî sendelê xwe xwe ke sendelê mizgînê selamê şah mizgînê şelamê selamê xwe ke. Hazir be. Di her di her zerfekî de dibêje dirê îman têke. Îman çawa tê? Îman serekê guhdarbînê tê û guhdarbînê şûrê Mesîh, şûrê Xwedê. Yanê roj bi roj ez herbê xwe çawa dikim? Ez şûrê Mesîh dikim guhê xwe û guhê dilê xwe. Ez dibîsim, ez dibîsim û ez dibîsim. Ne bes bi guhê xwe lê bi guhê dilê xwe. Haleluya. Dibêje çi? Wextê ku em dirhê îmanê dikin, em didî sîham, sîhamê îblîs kanin, ê ne ê ne baş, ê ne baş, dijman. Hew agira hana sîhamê xwe tînê, lê em Şûrê Xwedê tînin. Di bîrê we wextê Yesû di çolê de bî piştî ça wextê çer rojî rojî digirt vê av û vê nan û vê xwarin vê xwarin û vê tişt paşê got çi? Ha? Îblîs hat jê re xwe derxist û got çi? Ku eger tu kurê Xwedê bê bêje vê kevirî re bila vê kevira bibe nan. Yesû got çi? Yesû neçû wî nexist. Herbê xwe çawa kir? Bi şûra kir. Na herbê me herbê şûran e. Îblîs bi viran bi viran tên, em bi rastiyê tên. Rastî çi ye? Şûrê Xwedê. Yesû got çi? Got mirov tenê bi nan najî, lê bi her şûrekî ji devê Xwedê tê. Haleluya! Piştî vê hat a wî hilda ser heykelê got heger tu kirê Xwedê ye xwe çeke hatiya zîkirin. Ê hew ê melayketê xwe ê emrê pê di melayketê xwe te rakin ser destê xwe. Îblîs hat tema vira dike şûrê Xwedê bir û çi kir û gewirand. Şûrê Xwedê de naku xwe çeke bes erê di mezmûr 91 dibêjê Ey melayketê xwe emrê pê de em melayketê xwe ji ber ku te hildin, te rakin. Yê baş Yesû got çi? Gotê Xuda Xudanê xwe nekê tecrûbê. Amen. Haleluya. Wextê ku îblîs tê dibêje a a te hîn Heqê kiriyê xwe nedayî, te te deynê xwe nekirî, te tikî tikî ya vê virna rast înan bikê û bitirsê ya tikê îmanê xwe zêde bikê û bêjê na Xwedê şivanê min e tişt ji min kêm nabe. Ez eşûrê xwe didim, ez teqdîmê xwe didim Û hatî yazîkirin. Xwedê gû wextê ez wî biceribînim di vî tiştî de, ez eşûrê xwe bidim, hewê qapiyê ezmanê vekê û ê ji bereketikê ser min berdê, ciyê min tune be ez pê ez bibim. Bêje Xwedê her ihtiyacê min di Mesîh Yesû da didê min. Haleluya. Ê bêje a tu gêj e, tu xebî ye. Berê te re we digot na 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 na. Ez di Mesîh de me ez xelîqetek ecer im. Nû me. Ê berê çû. Ê ecer niha ye. Yesû Mesîh hikmetê Xwedê di me de ye. Ez hekîm im. Ez wek Mesîh di vê dinyê de ez jî wek wî me. Ez wek bavê xwe me. Dawid got çi? Got ez zarok bîm ez û niha ez mezin bîm. Min nedî carekê mirovê baş Xwedê wî hêştî ya zarokê wê vînan mane. Bavê te kî ye? Bavê te bavê evînê ye. Tu başbînê Mesîh Xwedê di Mesîh de ye. Dijmanê te kî ye? Dijmanê te dibêje the accuser of brethren yanê wayî tê û zarokê zarokê Xwedê re çi dike timî zinûba tîne yanê îdia dike yanê dibêje te wergî kirî wergî kirî wergî kirî. Lê hewa Yesû ser silîbê wî xelib kir. Galatya 2:10 dibêje çi? Ez bi Mesîh re hatim salibkirin. Ez najîm lê Mesîh di min de dijî. Heyatê ku niha ez dijîm Mesîh serrekî min dijî diîşê. Wey ku ji min hez kir û canê xwe ji min re kir qurban. Paşê dibêje çi? Dibêje xûzet li xelas. Yanê kumê xelas bînê bi xake. Û çi? Û şûrê, şûr. Şûrê rih hew jî şûrê Xwedê ye. Bi nimiyan û tilbatna daxwaziyan dibêje şiyar be. Û nimê bike ji qudîsîn re giya re. Paşê dibêjim min re jî nimê bike ez şûrê Mesîh bêjim. Lê niha ez dixwazim bêjim. Yanê dibêjê ew dibêje çi meselen? Kitabê Muqeddes dibêje çi? Dibêje el îman yetî an tarîq el kelîme an tarîq sema we sema el kelîme. Yanê îman bi guhdarî tê guhdariyê şûrê pîroz tê. Yanê Rûmiye Ishahê dew dide ayetê dide dibêje çi? Dibêje xwe me gewre me bi wek vê alemê lê bi aqilê xwe zehnê xwe tecdîd bike bigewrîn. Çawa? Zehnê xwe bişû bi avê Xwedê, bi avê Xwedê. Yanê zirûf giştik didî min bin, şûrê Xwedê nagewrê. Yesû got erd û ezman ê werê xerabkirin, hildan, lê şûrê min natê gewrandin. Û şûrê min narin. Baran û berf çawa ji ezman tên û erdê avê didê erdê û dibêjê bila bila dar û fîdan û der rabin. Şûrê Xwedê jî we ye. Wextê bi dilekî teze em dilê xwe vedikin em dibêjin a temam. Şûrê Xwedê ez dibîsim a ez wek Yesû dibim. Şûrê Xwedê eynê me ye. Eyne, mirayê, eynê me ye. Xwedê bi Caşûa re got çi? Got vê kîtaba bila ji devê te û ji fikrê te nere. Tim û tim roj şev û roj şev û roj pê teemul bike, pê bifikire. Tu zanibê tiştî ku hatî tê de yazîkirin ji ber ku tu zengîn bibe û tu binecihê, tu serkeftî be. Mezmûr yek Ya ku heya sisiyê dibêje çi? Dibêje pîroz be mirovê ku bi însanê nebaş re nemeşê, ya ku bi gunehkare re nasekine, ya ku wanî yanê îstihza dikin bi Xwedê, bi wan re nabe, wanî ser Xwedê dikin. Lê dibêje daxwaziyê xwe di şerîetê Xwedê de ye, yanî di şûrê Xwedê de ye. Dibêje di şûrê Xwedê de teemul dike, difikire roj û şev, roj û şev. Dibêje wê wê mirova ê wek darek be. Haleluya! Darek ku cem çemê avê hatî Ya li cem çemê avê ye. Dibêjî çi? Dibêjî ê fekîhê xwe, fakîhê xwe, meywê xwe di mewsimê xwe de hûnê. Dibêjî pelê wê tim û tim hişînin yanî pelê wê hişk nabe. Çi dikê? Zengîn dibe. Wê dara tî ye. Wê dara ez im. Yesû got ez esma me win jî. Pelê min in. Di min de bimînin û bila şûrê min di we de bimîne. Vê min hûn nikînin tiştekî bikin lê bi min hûn kanin her tiştî bikin. Mezmûr 37 ayetê 4 dibêje çi? Dibêje xad Xwedê da vehesîn yanê daxwaziyê xwe di Xwedê de bike. Dibê hew ê daxwaziyê dilê te bi te dê. Wextê xwe em di Xwedê de kêf dikin, vedihesînin, Xwedê daxwaziyê dilê me didê me. Haleluya. Dibê di min de bimîn bila şûrê min di te de bimînê. Tu çi ji min bixwazî ez ê bikim. Ji ber ku bavê min mezin bibe û tu jî fakîheyê bide û tê jî şagirtê me be. Yuhena dew pênc dana we dibe Yesû. Hallelujah. Heval nû Rûjê Rûjê baştir Ji we re pîşê we ye ne li paş we ye. Ji ber ku win di çemê Xwedê de, di nehrê Xwedê de hatine çandin. Win di Yesûh de di avê cîhanê de hatine çandin. Ji alemê re êkî şev reş bê, lê ronahiyê wekî zêde bibe. Şora babara siyara babara sorondiyendir mamamande. Loriye sekendarandanandara sorayandara babababarande. Şora barandara barandara sokoriye şiyara bababaro sokondora babarande yandara babababarande. Xwedê heger bi me re ye, kî kanê didî me bê. Niha destê xwe rakin û vayê bi min re bêjin, vê îtîrafê bi min re bêjin. Bêje Xwedê bavê min e. Hew ji min hez dike. Hew bi min re ye. Hew li min miqate dibe. Bi me îtîna dike yanê. Şûrê wî quwetê dide min. Û rihê wî min qewîn dike. Hew ji me hez dike. Ez jî ji wî hez dikim. Amîn. Haleluya. Bavo ez dibêjim tu miletê xwe pîroz bikim. Ez dibêjim hew bibin heykelê Ruhul Qudus. Roj bi roj bavo vê heftê hew saz na teranîm na ji te re bêjin. Ji te îbade bikim bi ruh û bi rastî. Ez te spas dikim bavo, ez te spas dikim, spas dikim ser zarokê te. Ez dibêjim tê tê pîşê wan bimeşê, tê her rêkekê dûz bikê ji wan re. Bavo heger cem wan bizrik tune ye heta ku biçînin, ti jê re bizrikî pêde û nanekî bi wan din bixwin. Bavo ez te spas dikim. Vê heftê ê bibînin tu şivanê wan e tişt ji wan kêm nabe. Dibêjim rojê duşemê hana nişka va tu ji wan re bidebrîne bavo. Haleluya. Rojê sêşemê serkeftî bin, rojê çarşemê bi rihê te re bimeşin, rojê pêncşemê xîraq ruhî çêbibe bi wan re, rojê înê Te re serkeftî bin û pesnê te bidin. Em xwînê Mesîh elan dikin ser wan û rojê Şebatê, rojê Sebtê di te de vehesin. Em te hez dikin Mesîh. Em dibêjin tu Xwedayê me ye, Rêberê me ye û tu her tiştiyê me ye. Em te bilind dikin, em pesnê te didin, em ji te hez dikin bi navê Yesû. Haleluya. Miletê te dibêje Amîn.